Şev baş, şev baş. Çawa be? Ez van kelîma ji bo gerîlayê me duyme. Hero xeber têne min, du gunda hate girtin. Ha aşkere kete gund, heftakî di gunda ma, viqes me elimandiye. Hîn mînê kera, hîn mînê kera, hîn mînê kera, nize hal parêze. Ji ber ku me behsa gerîla û sûnda gerîla kir û xwîna gerîla yanî em em dilşewatê keç û xortê xwe ne. Niha apoçî wilo wekî gotinê sikaka û cehda û tu li dijî şehîda yî û tu dev davêjî xwîna şehîda tiştekî wilo tune. Ê ku xwîna şehîda diparêze ez im û kesê wek min in. Ê ku ji gerîla hez dike û naxwaze gerîla were kuştin, naxwaze xwîna gerîla were rijandin, dixwaze gerîla vegere mala xwe bi şeref û bi keramet û vegere jiyana xwe, dîsa ez im. We dît serokê newewî, serokê birêz, devgirêz bê çi ji gerîla re dibêje, bê çi ji keç û xortê me re dibêje ev axaftin hîna Apo li Şamê bû. Di 27 meha 11 1995 ev axaftin li pêşiya bi milyona gelê Kurd, di huzûra gelê Kurd li stûdyo de Apo gerîla dike ker heşayî wan. Yanî ez qebûl nakim eger dê û bavê gerîla qebûl bikin ji Apo re, yanî wê çi ji Apo re qebûl bikin û çi ji qebûl nekin. Apo li pêşiya milyonan lêborîna xwe ji dayikên eskerê Tirk re got, xwest û ji wan re got şehîd û li pêşiya milyonan yanî Apo ji gerîlar ji keç û xortê me yanî şaştiyê wan hebe kêmasiyê wan hebe nizanim çi wan wekî kir dihesibê yanî heşay hizûra gerîla yanî ê ku li ser yanî wilo bi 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 van gotinên nizm û erzan li ser gerîla diaxive ancax yekî erzan e yanî Ez qebûl nakim eger dê û bavê gerîla li ser zarokê xwe xeberdanê Apo ê berî 24 sala qebûl dikin yanî ez qebûl nakim. Ez bixwaz qebûl nakim. Ez xwediyê gerîla me, ez ji malbatê şehîda me, ez vê ti carî ji Apo re qebûl nakim yanî. Ku rabe dev bavê ji gerîla û rabe lêborîna xwe ji eskerê Tirkar re bixwaze û bêje şehîd in û zarokê me keç û xortê me li serê çol û çiya zikek têr deh birçî Apo li Şamê di ji hemû tiştî ne mehrûm di qesr û qûnaxa de tiştek nema û nekir tiştek nema û nekir. Yanî ana keçê me kadrê me evê ku dev ji PKK'ê berdane evê ku di nava PKK'ê de wê roj wê bê. Roj wê bê wê behsa Apo, çîrokê Apo û bêexlaqiyê Apo ku bi serê wan kirî. Çawa kilîseya Katolîk hemû tişt veşartî bû hêdî hêdî me eşkere dibû, wê ev çîrok ne ê tenê Apo, ê Apo, ê Osman Ocalan, ev kadrên PKK, ê ê zindî û ê mirî, ê ku di nav PKK de, ê ku di dervayê PKK de, ku dest avêtî namûsa gelê Kurd wê roj wê bê wê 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 werin mehkemekirin li pêşiya dîrokê li pêşiya dîrokê li pêşiya gelê Kurd hem tişt giya bin kevra dinamîne giya bin rastî çi qeyse were veşartin wê wê ille derkevin kadroyên jin wê derkevin biaxivin û bi navê xwe yê eşkere û rû bi rû niha neaxivin. Hin ji wan zewicîne, hin ji wan hîna di nav PKK'ê de ne, hin ji wan ji nav PKK'ê de jiyana wan yanî demirî, xera bû, kavil bû, nema êdî tevlî jiyanê dibin, Apo çi anî serê wan. Wê roj wê bê Apo niha çawa bi vî bi vî mentiqê hanê nêzîkî gerîla dibe, bi vî mentiqê hanê dema ez dibêjim bi destê xwe li keçê Kurdan xistiye ev înformasyon in. Ji min hatî gotin ji kesên ku di nava PKK'ê de. Yani heya kî de kîjan qûnaxî heya kîjan. Derecê tehemula vî gelê hanê ji vî kesê ku wî kirine serokê newewî, wî kirine serokê netewî û nizanim û birêz û sayin û filan û bêvan û tiştek nemaye û bi gelê Kurd nekiriye. Tiştek nemayû neanî serê gelê Kurd va bi dengê wî û li ser medya pkk û kevin mesele hîna kevin dema ku li Şamê bû we temaşe kir û we guhdar kir û we dît bê çi ji gerîla re dibêje. Te bîra min dîsa min çend kelîmê Kurdî donîn ser leva xwe mîkê Tirkiye bi xwe bi min dikeniya digot li vî menêrin divê divê Ne mumkun e here welatî xwe û najên kes diwên. Barzanî bi xwe niha çi diwê? Li derî welat e. Bira were cem min. Egîd Tese. Mîtê Tirkiyê ji wextekê ha digot. Digot bira ji Anqerê derkeve. Carekî din bi dengê serokê birêz devgirêz yanî behsa dîroka PKK'ê dike. Hûn vegerin wê vîdeoya hanê jî heye hûn dikarin lê bigerin hûn ê bibînin yanî behsa dîroka PKK'ê dike behsa xwe û gund yekî di wê axaftina xwe de yanî ne bi xêr û ne bi ehlad wê çaxê em di nava PKK'ê de bûn. Em zaro bûn me bîr nedibir me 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 nas nedikir ku ka em jî wan kesên ku wilo wilo radibin ser piya û tilîlî û halan û serok apo û nizanim çi em jî wek wan bûn. Lê me xwend, me dît, em geriyan, me da ber hevdû, mejiyê me vebû, çavê me vebû, me rastiyê dît, me rastiya PKK û rastiya Apo nas kir. Yanî roj bi roja mixabin em jî wek wan kesê han bû. Lê ew kesên di stûdyo di rûniştî heta roja îro çi qêze ji wan hîna dostên PKK ne alîgirê PKK û piştgiriya PKK dikin. Çi qêse ji wan ji 95 heta roja îro em di 2024 a de ne yanî. Ka hala em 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 vê rewşa hanî bînin. Di wê axaftinê de behs dike dibêje ez û birayê xwe pev çûne Diya gotinên nexweş ji diya xwe dibêje. Gotinên nexweş ji bavê xwe dibêje. Kevira li ba li birê xwe dixe, bi kevira li bavê xwe dixe. Apo bi zima erin lê guhdar bikim. Bi devoka Sirûcê û û devoka wê herêma ku ew lê ew lê bûye. Diaxiv û dibêje û tu çi diziya bavê xwe dike. Baş ez niha ez niha ji ji kî bipirsim? Ez ji Ez ji Selahedîn Demirtaş bipirsim. Lawê te kurê te li birayê xwe bixe û li te jî bixe û gotinên nexweş ji te bêje û û ra bi diziya te bike û ji cizdanê te ji ji bêrîka te pere bidize û ji malê derkeve. Ew ê serokekî çi jê derkeve? Ew ê xortekî çi çawa jê derkeve? Mirovekî çawa jê derkeve? Osman Baydemir ka tu bersiva min bid. Kurekî te hebe Rabe li kurê li birayê xwe yê biçûk xwe û were kevira bavê ji te û te jî pîs bike û û û xanima te jî pîs bike û piştre bibe serokê newewî serokê birêz tê çi hêvî ji vî serokê hanê bike yekî ku li ku heqwasa û ji navê wê dike şoreşgerî û navê dike isyan û navê ev bêexlaqî li dijî malbatê li dijî bav li dijî bira li dijî dê tiştek nehiştiye yek Bi kêrî dê û bavê xwe nehatiye. Bi kêrî malbata xwe nehatiye. Wê bi kêrî gelê Kurd bê. Me berê van meselê hanê nizanîbû. Tiştê herî girîng di wê axaftina hanê de dibêje di salên hefteyî de mît behsa mîtê dike. Mît jî te min teqîb dikir û digot na bi kêrî tiştekî nayê. Demek yanî ji axaftina Apo ka zimanê wî çemitî ka çi mesele ye kesek wê çaxê jî teqîb nekir û niha jî teqîb nakin yanî lê venagerin. Demekî ji salê hefteyî de Apo di bin kontrola mîtê de bû. Liv û tevgera Apo çûna wî hatina wî Stenbolê û Enqerê di bin kontrola û çavdêriya mîtê de bû. Apo bi devê xwe dibêje û ji qaş xwe dibêje min mîtê xapand û ez li wan zîvirîm û ez hatim Kurdistanê û min partî çêkir. Heta roja îro ji salê hefteyî de heta 2024 a Apo ji bin kontrola mîtê derneketiye. Vegerin. Binerin yek diçe ê din tê yanî. Dohu Perîçek diçû Yalçın Küçük hat. Yalçın Küçük çû nizanim kî hat. Niha jî ji xwe ew. Kemal Ozcan, Elî Kemal Ozcan niha ketî dewrê. Nizam Sirî Sureya Onder ketî dewrê. Her carê yanî bi teklîfa MITê yek dikeve dewrê û kontakt û danûstendinê bi APO re xweş dike û ji xwe di nava HDP û Dew Partî û Çeqilmaz Partî tije MIT in. Tije kesên ku têkiliya wî bi MITê re nebe, kontakta wî bi MITê re nebe, ew ê derbasî parlamentoya Tirkî bibe yan tiştekî wilo dikeve aqila. Tiştekî wilo heye yanî di dewletekî wekî dewleta Tirk de ku bêyî MITê, bêyî dewleta kûr tu wilo halê hazir wilo rehet rehet derbasî parlamentoya Tirkiyê bibe. Fermo te we guhdar kir yanî we dît ku Apo bi devê xwe jî careke din û du carê din û gelek cara jî behs dike dibêje têkiliya wî bandora wî li ser yanî danûstendina wî yan jî çavdêriya mîtê şopandina mîtê ji wî re hebû hîna di qonaxa salên hefteyê de 71 72 wê wê qonaxa hanê yanî Apo di 79 de Ji Tirkî tê Sûrî bêyî ku ji hevalê xwe re bêje, bêyî ji komîta navendî re bêje, bêyî ku ji kadroyê xwe ji partiyê re bêje. Tiştekî wilo çêdibe yanî li kur qewmî ye. Tewja evî Apoyê hanê ku qerf û henekê xwe bi bi Mesûd Barzanî dike dibêje Mesûd Barzanî ji dervayî welat bere werce me egîte se. Em egîte egîdiya te li Şamê jî dît û egîdiya te min li min li Îmralî jî dît û li li mehkemê jî me dît. Egîte se wilo xwe dike mêrxas yanî baş e ku ev vîdeo hene ku êdî dem hatiye me re bîne pêşberî Apo, rêxistina Apo ku bi rastî wekî tevgerekî qorocî dixebite. Îja evê qorocî yanî qorocî ne. Kirêgirtiye dewletê ne, meaşê xwe distînin, tivinga dewletê radêjin. Lê ti tiştên Kurd dibin dirûşme, dibin planên Kurdî û tiştên siyasî di kar nakin. PKK rahiştiye qaşo barê azadiyê û tevgera azadiyê lê wekî qorocî ne tenê ji dewleta Sûrî re. Ne tenê ji dewleta Îranê re, ne tenê ji dewleta Iraqê re, ji dewleta Tirkî jî re. Ji çar dewletan rola qorociya lîstî. Eva rola qorociya a PKK li Rojavayê Kurdistanê hîdî hîdî li hemanayê wê ew ê jî biçe. Rola wê ya qorociya di Başûrê Kurdistanê jî wê biçûk bibe. Rola wê ya qorocî a di hundirê yanî Bakurê Kurdistanê û dindirê Tirkiyê de hîna berdewam dike. Ma ev sond çi ye? Ev sonda tu dibêje ez dewleta Tirk ez ê parêzim, ez ê prensîbê Ataturk biparêzim li serwerî û yekpariya erdê erdnîgariya Tirkiyê ez ê biparêzim li ser şeref û namûsa xwe ez sond dixwim. Ê qurojî jî vê sonda hanê naxwin. Tê her ji mir ser navê Kurda siyasetê bike û ca tê êrîşa çend kevirên Kurda ku wilo li Başûrê Kurdistanê li ser hev top kirine tê rabe êrîşî bike û gelê me jî temaşe dike û Bakurê Kurdistan jî îxanet îxanet. Bê bi mentiq û bi exlaq û bi edeb û bi belge bersiv bidin tune. Tune yanî li ser Twitterê êrîş dikin, li ser YouTubeê êrîş dikin. Êrîşên cehda ne êrîşên nivîskara, rewşenbîra, belge. Ez axaftinê Apo, ez înformasyonên PKK, dîroka PKK tînim pêşberî wan lê çare tune. Ji bê çarebûyînê û ji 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 nezanî êdî çavê xwe digirin û devê xwe vedikin û û çopa di hundirê wan de heye dertînin ser sosyal medya. Mixabin rola PKK eynî rola yanî ne kêm e. Ne kêmî tevgera qurocî ye. Îja ne tenê qurocî li Bakurê Kurdistanê ev rola hanê rola qurocîtiya siyasî li çar perçê Kurdistanê lîstiye. Ketî xizmeta hemû rejîmên dagirkerên Kurdistanê û Kurd bûne êzing, Kurd wendakirin û dewleta Tirk û dewletên ku Kurdistanê dabeş kirine, rejîmê ku Kurda dabeş kirine, ew qezencê mezin bi dest xistin bi saya serê. Cemîl Bayik û polîtîkayê pkk û ev zigurt migurtê wan î li Ewropa ku min navê wan gotî. Li vir ez têm dawiya vê xelekê heta mijarekî din heta xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.